Roja çarşemê Serok Joe Biden di pêşengeha trembelên ya navnetevî ya Amerîkaya Bakur de li Detroit, Michigan trembelekî elektrîkî bi navê Cadillac SUV ajot. Ji bo wî modelên keskên herî davî yên ji trembelên Amerîkî hat nîşandan. Hêjayê gotinê ku reveberiya Biden $9 milyon bo avakirina toreyekê şarjkirina trembelên elektrîkî ji bo 35 eyalatan ragihand. Hûn hemî dê bibin beşek ji tora 500,000 îskehên şarjkirinê 500,000 li seranserî welêt. Ev piştgiriya darayî beşek ji $7.5 milyar ku ji hêla Kanûna Binesaziya Partiyên Hevpariya 2021 ve hatiye veqetandin ji bo avakirina şarjên neteweyî bo trembelên elektrîkî. Bi vê yasayê $7 milyar bo zincîra peydakirina mineralên krîtîk ji bo hilberîna bataryayên elektrîkî tê dayîn û $10 milyar ji bo veguhestina paqij û otobosên dibistanê hatiye dayîn. Biden balkişand ser destkeftîn diniyên yasayên vê daviyê di nav de yasaya kêmkirina enflasyonê ku ji bo xurtkirina zincîra peydakirina trembelên elektrîk, çîps û zanîstê ku ji bo bihêzkirina hilberîna elektrîkê navxweyî hatî çêkirin darayî peyda dike. Em wekî netew rastî metirsiya ji destana pêşengiyê dibin û Çîn û cîhana mayî jî pêş dikevin. Li gorî rapora 2022 ya trembelên elektrîkî ya Ajansa Enerjî ya Navnetevî ya Cîhanî bi rastî jî Amerîka li pişt Çîn û gelek welatên Ewropî ye. Amerîka hevceyê bo piştgiriya federalê ku bigihîje welatên din. Mirov ji kirîna vesayetên elektrîkê nerazî ne. Heta ku ew pê evle nebin ku tora şarjkirinê bi wan heye. Bi taybetî ti rêvîtiyên dûr û dirêj da dema ku ew ji mala xwe dûr dikevin. Di heman demê de kompanî naxwazin veberhênanê ser tora şarjkirinê bikin heta ku ew bizanin daxwaz heye. Digel ku firotuna trembelên elektrîkî di sala 2021 de li Amerîka 2 qat zêde bûye ku gihîştiye 63,000, ev firotin li Ewropa jî sedî 65 zêde bûye, gihîştiye hejmarekî 2.3 milyonan. Firotuna Çînî hema 3 caran zêde bû û gihîşt 3.3 milyon ku bi qasî nîvê tevahya cîhanî ye. Li gorî yasaya kêmkirina enflasyonê, müşterîn otomobilên elektrîkî yên Amerîkî dikarin heta $7,500 krediyên alîkariya federalî bistînin. Lê krediya ji bo 5 modelên biyanî vê bi davî bibe. Pispor dibêjin ku ev bazirganî ye. Em dixwazin piştgiriyê bidin bo hilbirîna Amerîkî û dixwazin ham bidin bo pîşesaziya maşîneyên Amerîkî. Lê di heman demê da em dixwazin ku mirov bi qasê ku derfet bibînin ku vesayetên elektrîkê bikirin, da ku bigihêjin armancê me yên parastina keşa hewayê. Divê armancên ku reveberî dê hevce bike hevsengî ye. Di demekê de ku Amerîka ji vesayetên bi gazê dur dikeve. Ji bo petsê vîda kuşwara, rûken eşik deng Amerîka, Washington.